Bismillahirrahmanirrahim Gelê misilmana di vê weaza xwe de em ê behsa cezayê wan însanê ku henekê xwe bi hevalê xwe dikin em ê behsa wê kin. Xuda Eze we Cella di sûretê Hûmeze de wiha gotiye, Weylun li kulli hûmezetin lûmeze Yaziq bê ji wan kesê ku bi zimanê xwe yan jî bi îşaretê xwe, bi çavê xwe, henekê xwe bi hevalê xwe dikin. Weyl ji wa re bê, yaziq ji wa re bê. Evan însana kî ne? Ellezî cema'a malen we eddede. Mal top dikin û mal wilo dihijmêrin. Heqê malê xwe nadin. Yanî zekatê, ferziyeta zekatê ji malê xwe dernaxin, sadece wî malî top dikin û dihijmêrin. Yehsebu enne malehu exlede. Zan dikin ku ev malê wa yê wa ebedî bihêlê. Kella, dev ji vê fikrê xwe bila berdin. Leyunbezenna fîl hutama, yê werna avêtin di hutamê de. Wema edrake mel hutama, yanî tu zanê hutame çi ya? Narullahil muqede, agirê Xuda ew agirê ku hatiye pêxistin. Elletî tetteli'u alel ef'ide. Ew agirêk ku hatiye pêxistin û didê ser dila yanî dikeve ser qelba de. Înneha aleyhîm mu'sede. Evana di cehnemê de di nav wî agirî de agir wa quşamîş dike, agir bi ser wa de tê. Fî emedin mumeddede di wan stûnê dirêj de. Yanî însanê ku henekê xwe bi hevalê xwe bike û bê helal a ez henekê xwe bi wa bikim, cezayê wî yê kevne êgir de, yê Xwedayê wa êxê nava stûna de, stûn di nav êgir de ne, ew agir yê bi ser wa stûna de werê. Yanî yê di lav êgir de winda bibe. Pêxember aleyhî selatû weselam di derheqê gomho henekê xwe bi xelkê bike wiha gotiye, Gotiye ez naxwazim ku dinyayê bidine min di qarşê ku ez henekê xwe bi hineka bikim. Yanî Pêxember aleyhî selam dibêje ku di qarşê ku ez henekê xwe bi hineka bikim dinyayê jî bidine min ez naxwazim. Gelê misilmana wextê ku Pêxember aleyhî selatû weselam û eshabiyê xwe ji herba Huneynê divegerihan, hinek hineke ku hê misilman nebûyîn jî ew jî di wê rê de dihatin. Bû wextê azanê muezinê Pêxember azan xwend. Evanê ku hê misilman nebûne Ebû Mehzûre jî îdila wa de ya. Wa jî weke muezin dengê xwe bilind dikir û henekê xwe bi azanê dikirin. Pêxember aleyhîsselam ev hereketa wa dît, yanî dît ku va henekê xwe bi azanê dikin, eshabî şiyandine cem wa ku here yê ku dengê wî bilind ji nav wa bêne. Wextê ku hat ji wa pirsî eshabî ku mayê dengê wey bilind kî bû? Hevalê wî yanî hevalê Ebû Mehzûre gotin ku Ebû Mehzûre ya. Ebû Mehzûre jî qebûl kir ku erê dengê min î bilind e, dengê wî xweş bû. Anîne huzûra Pêxember aleyhîsselam. Pêxember aleyhîsselam jê re got ku raba azanê bixwîne. Hê misilman nebûwa. Ebû Mehzûre zehf zora wî çû, zehf pê giran bû, rabû ser xwe Pêxember aleyhîsselam lefzikê azanê gotin û Ebû Mehzûre jî tekrar dikir. Piştî ku azan xilas kir, Pêxember aleyhîsselam destê xwe ser serê wî re bir û destê xwe bi rûyê wî ve anî û destê xwe heta Ser singa wî û heta anî ser ûrê wî wilo firkand, destê xwe sere bir û jê re dua kir. Got ya Rebbî ti jê re bike bereket û ti rehmê lê bika. Piştî vê dua Pêxember aleyhîsselam got jê re. Dua kir, Ebû Mehzûra ji Pêxember aleyhîsselam re got, Got ya Resûlullah îznê bida li Mekkehê ez ê azanê xwînim. Yanî îslamiyet kete dilê wî de, Pêxember aleyhîsselam îzna wî da, Ebû Mehzûra bû muezinê Pêxember û li Mekkehê azan xwend. Ji vê hedîsê hate fêhmê, yanî wextê ku însana henekê xwe bi tiştna kir, bi tişt neqîmetlî kirin, gerek miho xweşik ji wa re bidê fêhmê, ev hereketa ku hûn dikê ne baş a û miho ji wa re dua bikê, Ji bona ku ji vê hereketa xwe vegerin ji vê fi'la xwe nebaş vegerin. Çunku wextê ku ji vê fi'la nebaş nevegerin, roja qiyametê yê werine cezakirin, cezayê wê jî cezakî gelekî şiddetli ya, yê werine avêtin di hotamê de, yê werine avêtin cehnemê de, agir yê dê ser singa wa û yê di kevne nava stûna de û agirê bi ser wa de werê neûzûbîllah. Êdî gelê misilmana gelek miho henekê xwe birayê xwe yê misilman ti cara nekê. Ne ji pê ne bi çavê xwe ne bi destê xwe ne bi zimanê xwe miho henekê xwe bi wa nekê û wa biçûçik nebînê xwe ser wa mezin nekê. Xeberdana ma dawî. Hemd ji Rebbê alemê re be.